Wek dewleta Tirkî ji berê de ne ji anha de ji bav û kalê me de yanî tehdît li ser me heye ji alî dewleta Tirkî de ji ber naxwaze em bibin xwedî welat naxwazin em bibin xwedî ziman heta zimanê me li ser me yanî qedexe dikin. Naxwazin em bibin ew hêza me çê bive ew tiştê me çê bive. Bes tevî vî tiştî tevî tehdîdatê rojane li ser me tevî ev şerê taybetî di nav milet de tevî şerê hewayî ev teyarê miseyerî ku li ser me digerin em yanî di axa xwe de sekinî mane em di cî warê xwe de sekinî mane heta em karibin em ê alîkariyê bi bi hêza xwe nî eskerî re bikin bi miletê xwe re bikin alîkariyê bi her kesî re bikin ku em bi ser kevin. Em sist nabin, em zeîf nabin li ber dijmin. Ji ber dijmin dijminekî pir xedar e. Dijminekî rehm û şefeqet pêr tune ye. Zarokê me rojane qetil dibin, zarokê me rojane di bin tehdîda de ne. Ev teyarê miseyerî ser me digerin, haletê nefsî bi me re çêdibin, bi zarokê me re çêdibin. Yanî pir giran e ji bo me. Bes tevî vî tiştî em sekinî mane, em li gorî vî barî ne, em karin barê xwe rakin. Em zanin yanî anha tehdîdatî wî ji bo bajarê Kobanê heye. Ê ji bo bajarê Kobanê em ji hevalê xwe yê Kobanê re dibêjin wek jin, wek quwatê eskerî, YPC, YPK çi kesê ku di bajarê Kobanê de di ber xwe dide em dibêjin bera hûn xurt bin rast tehdîdat hene bes em wek bajarê Til Temir wek jin em bi we re ne. Çi tiştê ji me bê xwestin, çi alîkarî bê xwestin menewîyen bi, madîyen bi, Çi ji me bê xwestin em bi miletê Kobanê re ne û em dev ji wan bernadin. Rast em dûrî hev in bes dilê me û aqilê me û mejiyê me li alî wan e. Gav û saet em yanî her tiştî tabiînin di bala me de ne em dev ji wan bernadin. Yanî îro Kobanê ne bi tenê ye. Yanî milet giş bi Kobanê re ye. Bakur û Rojhilatê Sûrî her kes bi Kobanê re ye. Menewîyen bi, cesedîyen bi, bi çi bi, çi ji me bê xwestin her kes bi wan re ye. Bera hêza wan xurt bi ti car zeîf nebin, ew tirs nekeve dilê wan, ji ber her kes amade ye, her kes hazir e ku çi alîkarî ji wan bê xwestin, alîkariyê bi bajarê Kobanê re bikin. Ez wek jineke ji Efrînê me, ez li Til Temir cî digirim. Wek jineke Efrînê ez karim bînim ser ziman ji bo ev tehdîdedê dagirkeriyê Tirk ti nuh kirî ji bo Rojava û ji bo Kobanê bi taybet. Ez karim tiştekî bêjim ji bo Kobanê ez wek jinek em ê çawa ber xwe bidin. Ti carî em ji tehdîdetê Tirkiyê natirsin û me gelek temen jî da û me gelek bajarê xwe jî dan. Ji ber wê yanî bila wek Kobanê wek mînek bi wextê şer çêbûyî ev mînekek mezin bû gerek tirs têkeve hundirê dijmin, dilê dijmin. Kobanê di her taxekî de, di her qoziyekî de, di her ciyekî de hîn Cihê şehîdid me li wê derê hene. Wek ana em karin bîn ziman jî Şehîd Arîn Mîrkan ev ev mînekek mezin e ku wek jineke azad û gişt asteyê ku xwe fîda bike ji bo erdê Kobanê. Ji ber wê ji bo tehdîdetê Tirkiye û dagirkeriya Tirk ti carî bi ser nakeve. Bila baş vê tiştî zanibe. Em wek jin em ti carî mafê xwe li erdê naxin. Em ti carî moralê xwe jî nêxin ji bo vê tehdîdetna. Ji bo Kobanê, ji bo jinê Kobanê em pişt didin wan. Em ê bi wan re bin heya dawî, heya nefesa dawî jî. Em ê ber xwe bidin wek jin ji alî çek dibe. Em karin sîlehê jî rakin û em karin parastinê çandê jî bikin. Em parastinê xwe wek jin bikin. Lê ti carî bila Tirk nefikirê ku axê me dîsa dagirker bike. Û dîsa wek mînekê berê Kobanê dîsa nû bikê dîrokê vegerînê ti carî ev tişt çênabe. Em wek jin em ê ber xwe bidin heya dawî. Lê bes em ji Tirkiyeyê re bêjin êdî bes e ji bo dagirkeriyê û ti bajar din jî em natin. Peyvê DAIŞ yanî dinya disekinê ji ber DAIŞ ditirsin. Lê DAIŞ bi destê jinên azad wek Arîn Mîrkan, wek Avesta, wek ev li ser Rojava, ser erdê Rojava tune bûn. Lê Tirkiye nikare vê tiştî dubare bike. Îca dem ne demê berê. Yanî dem ku jin di her alî di xwe pêş xistine. Di di her alî di ji alî eskerî di ji alî leşkerî di ji alî çend de ji alî her tiştî di pêş ketî. Yanî ev tişt li Rojava dubara nabe. Ji bo miletê Kobanê em wek bajarê Til Temir em dengê xwe ji vê derê dişîn heya wê derê. Em wek jin em ê piştgiriyê Kobanê bikin heya lehzê dawî. Heya ku nefes û heya ku nuqtikek xwîn di me de heye em ê piştgiriyê bikin ji çi alî dibe. Ji milî leşkerî dibe, ji milî ina parastinê jinê dibe. Ez karim bi sîfetkî din bêjim ina ev 5000 sal ina tedî koletî li ser jinê dihat meşandin. Eme bo ev 11 12 sal ev jin pêş ketin. Ji ber wê ev tirseke di dilê dijmin de ye. Yanî ev pêşketinê jinê wek tirseke mezin di hundirê dijmin de ye. Dixwazin ku rêxistinê jinê bin bixin. Dixwazin jin vegerin wek berê. Ina bê maf, bê tişt, dengê wan tune bê, lê ev tişt çênabe. Yani ti carî çênabe. Bila dijmin baş zanibe, jinê me gihîştine vê astê ve nagerin şûnd. Wê pêş bikevin. Nehên şûnd vegerin. Bi rihê wek Arîn Mîrkan û wek ev şehîdid me ku xwe fîda kirin, dîsa êrîşa dagirkeriya Tirk wê vala derkevê. Ji ber erê Arîn Mîrkan xwe fîda kir lê sed Arîn Mîrkan ana hazir in ji bo bersîfa Tirkiyê bidin.